Li gelek welatên dinyayê Yetîmeliya Ewropayê xebatên xwe yên xêrê bê navber berdewam dike. Yetîmeliya Ewropayê bi komela Dostê Eliya ku xebatên xêrê dike bername û programa sunetkirinê çêkirin. Doktorên dildarên ku ji Tirkiyeyê çûn zarokan sunet kirin. Bi bernameya ku hat lidarxistin, Yetîmeliya Ewropayê bi sedan zarokan sunet kirin û duayên xêrê girtin. Abdurrahman Altunê organîzatorê bernama sunetê û serokê Komela Yetîmeliya Ewropayê wiha got, Van zarokan ji ber ku îmkana wan a madî tuneyê nikarîbûn sunet bibana. Me jî bernameyeka wiha çêkir. Doktorê me yên dildar hatin vê derê û me bi sedan zarokan sunet kir. Bernameya me gelek hat ecibandin. Xwedayê Teala xêra her kesî qebûl bike înşallah. Weka me got me duayê xêrê girt. Îmamê ciwanê bi navê Heyatî Îbrahîmê ku melayê gundê Basköyê jî îfade kir ku me bi Yetîmeliya Ewropayê re komelek ava kiriye û em ê xebatên xwe yên xêrê bê navber berdewam bikin. Ez ji wan û temamî doktorê me re teşekur dikim. Xweda xêra her kesî qebûl bike.